Belê temaşevan hêja li ser vê mijarê me mîvandariya mamoste Nûrî Birîmo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha endamê nûneretiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê kiriye. Mamoste Nûrî dem baş. Beriyan behsa sedeman bikin. Dixwazim bizanibin çarenivîsa endamên we, endamên partiya we, hevalên we çi ye? Spas bo we. Bi rastî heya niha ji girtinê de heya niha em nizanin. Ne jî xwediyê girtiya û ne wek hizb em zanin ku ka ji bo çi hatine girtin, çima hatine girtin, xêr e, li ku ne. Lê tiştê ku em zanin bi sedemin siyasî çinkî endam in, çalakvan in, di warê ragihandinê de, di warê rêxistinê de endamê me ne, heyenî bilind in, çalakvan in di Partî Demokratî Kurdistan de her wisa di ENKS'ê de. Ji ber wê hatine girtin, wekî din hevalê me çi sûc din, çi tawan din nekirine. Yanî wek çawa dibêjin îtîqal siyasî ye. Girtinek siyasî ye da ku çavê hevalê me bişkînin, çavê serkirdetiya me bişkînin, da ku em jiya xwe bimînin û bergiriyê ji ber doza kurdî va nekin û ew hakim bimînin, em mehkûm bimînin. Ev esalîbê van in, ev helwêstê van in ji rûa pkk hatî Sûriya heta rojê îro bi vî rengî pkk teamul dike bi tevgera siyasî ya kurdî re tiştê diho bûye tiştekî yanî ez îro hez nakim ser tiştê kevin behs kim. Hema hema ji guftuwa guftugowa kurdî û vir da hema bû salek ji salekê û vir da hema ji mehekê û vir da vana hez dikin Çavê ENKS'ê, çava Cade Kurdî, çavê Partî Demokratî Kurdistan bişkînin belam bila bizanibin, bila bizanibin bi hezara, bi dehe hezara, bi sedhezara xelkê me hene wê xwedî derkevin li Encûmena Niştimanî Kurdî, xwedî derkevin li rêbazê, xwedî derkevin li proja netewî Kurdî û ne tim dem wê bi dema Qendîlê û Şamê û Tehranê bê. Ev tiştê ku dibê yanê bi rastî gelek gelek sîgnal berî vê hebûn. Li ser va televîzyona we cara dî ez hatim min got piştî Beşar Esed bû serokê Sûriya, Beşar Esed wê gelek tişt bike, yek ji wan tişta me got wê Kursiya Cama El Erebiyê vegerînê we heybetê xwe û nêvdewletî û ew herêmên ku radestî umelaê xwe kirine wek pkk û xêrî pkk li ser erdê wê dîsan wa herêmna ji pkk bistînê wê îstîfzazê di wa menatêqna de çêkê wê edem îstîqrarekî çêkê da ku Emerîka ji Şerq El Furat birevê ew dibêjin Şerq El Furat ew ê me Kurdistana Sûriyê. Belê. Va tiştna giştik yek Çava cada kurdî bişkînin, çavê enekesê bişkînin, partî, xebata partiyê qedexe bikin, du edem îstîqrarekê li menatiqê rojhilatî Ferat û nizanim çi li wan dera edem îstîqrarekê çê bikin, bi hês menatiqê emrîkî, emrîkî tê de nemînin, emrîkî wek çawa Efxanistan şûn xwe hiştin, Lubnan şûn xwe hiştin, Iraq şûn xwe hiştin, ji Sûriya jî derên û Sûriya bi wan û Beşar Esed xwediyê wan î heqîqî. Xwediyê wan û heqîqî Beşar Esed e. Beşar Esed wê carek din bi va kiryarina vegerînin Qamişlo û Dêrîkê û her tiştekî. Baş e. Mamosta Nûrî, tometên li ser hevalên we hatine sepandin, hatine ferzkirin çi ne? Yanî heta niha diyar bûne ka bi çi tometê hatine girtin? Ne, ew çi dibêjin bila bêjin. Çi tuhmat kê didin bila bidin. Yanî li Efrînê kî kuştin tuhmetê dan, li Kobaniyê, li Cezîrê. Ême em dizanin sûcekî me tenê heye, em xebata xwe de berdewam in. Sebebê girtinê hevalê me, sebebê şehîdkirinê hevalê me Emîn pêş mehekê sebebik siyasî ne, ne sebeb in, ne ne ebeden ne sebeb in, ne cînaî ne ne ême ev hevalê me em em niha em hevalê xwe nas dikin. Baş e esbabê wendakirinê mamoste birêz Behzad Dorsin çend sal in. Ka Behzad Dorsin? Behzad Dorsin çi kiribû? Tuhmê Behzad Dorsin. Cînaî bû lê Behzad Dursun hatî girtin çinkê endamê mekteb siyasî di parta Partî Demokratî Kurdistan û ser rêbaza Barzanî bî. Hevalê me Êl Çelaxa diho hatine girtin. Hevalê me Mihemed Salih, hevalê me Berzan, hevalê me Ezzedîn Mila ev hevalnî sivîl in. Ne çekdar in, ne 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 gendel in, ne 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 fesad malî, ne muwezef in, ne tiştik in. Ne tiştik in. Ne wek wan şebîh in. Însanî sivîl in, mueddeb in û xelk giş nas dike. Hevalên me li li Çelaxa alem giştek Mihemed Salih Şelal nas dike. Alem giştik Berzan nas dike. Alem em ha ha sebebek tenê dihêlê ew werin girtin. Çinkê endam in di Partî Demokratî Kurdistan de, çinkê li ser erdê li Cezîrê mane, çinkê tehcîr nebûne, çinkê derneketine, çinkê îz'acata ji wa sulutatê muweqer ew ne ku bil wekale, bi wekale an nîzam el Be'es Cezîrê hukum dikin. Baş e, çi name. Ev sebebê hevalê me tên girtin. Belê, çi name ji vê yekê yanî PYD'ê çi name ji ENKS'ê û PDKS'ê re şandin? Dizanê. Karin bêjin çima di vê demê de yanî tas'îdek gurbûnek çêbûye? Min got yek jê yek jê Beşar Esed îaz dayî dest pê kir ecendatê xwe bilvin. Du ji bo erqelê hîwar kurdî kurdî ew ê ku nav lê dinin hîwar kurdî kurd ti mane jê re nehiştin. Baş e em bêjin ê me ê me hevalê me mucrim in ev ê tên girtin. Baş e pêş 10 roja şandik Ji Cebhetül Hurriye we Selam xwestin werin vêrê civatê xwe bikin. Qedexe kirin. Sînor digirin, sînor vedikin. Gelek muhawele dikin ji Nisêbînê sînorekî vekin herin di Tilkoçer û Rebîa re vekin da ku Sêmalka bigirin. Vana vana ecendatê Şamê ne. Vana Şam bêjê endamê partî bigirin wê bigirê. Şam bêjê dergayê Sêmalka bigirin wê bigirin. Vana ne bi destê xwe ne. Vana beryara we ne beryara we ne ne. Û yanî bi rastî tişt natînê bîrê me ra ê min ez wek şexs ez ne mutefaîl im. Pêş bibin hakimê Efrînê û Cezîrê û Kobaniyê dîsa kiryarin wisa bi xwînî xwînî kirin em bêjin li Efrînê Mala Şehîd Şêx Nehsan wana çi kirin? Li Kobaniyê, Welat Hesê û xelkê Tel Xezalê nizan çi kirin? Li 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 Amûdê çi kirin? Vana dîsa dîsa dest bi kiryarên meqûl nîne yanî tu yekî di bin tezîbê de bikujî û tezîbek ne heyala tezîb. Avê esîdê ji zemanê Be'siya de kes avê esîdê li kesî avê germ avê germ lê bike kewî bike ev çi ye ev çi ye yanî çi kirî baş e Emîn çi kiribû? Ev hevalê me yani yani mamosta tu dibêjî ji dema Şehîd Emîn Îsa hatiye şehîdkirin di bin êşkenceyê de û heta roja îro ev kiryarên ku çêdibin bi şêweyekê rêbazkirî ne, plankirî ne di dermafê ENKS û PDKS'ê de. Ev xelekek nû ye. Xelef xelekek yani zincîr wê berdewam be. Zincîr zincîr ji berê de hebû. Ji roja PKK hatî. Ji roja kuştina yekem însan meselan kuştin li meydana li Efrînê ye kuştin, Ebdulhemîd Şehîd Ebdulhemîd Zîbar ji ji Efrînê kuştin û pê re heta roja îro yanî heta Şehîd Seydelî Ebdî Ne'san erê bi rêya eşaîra kuştin bes dîsa va menzûmê kuştin. Ev menzûme ev menzûme zincîrek Heleqat in. Lê ev heleqê niha, evê niha gelek resaîl tê de hene. Evê niha ewditin nîzam e, evê han revandinê Amerîka ji wêrê birevine, evê hana îqaf hiwar kurdî kurdî. Yanî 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 nema nema em wek teref em ê murahinê li ser çi bikin? Baş e tu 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 kêlîka dî li ser televîzyonekê yek dibêjê ena kesê tes'îd dikê. Baş e. Hevalê me tên kuştin. Hevalê me tên girtin. Hevalê me tên revandin. Tes'îd e wextê em heqîqetê bêjin. Yani yekî wek min hatî ser televîzyonekê ma ez ê çi bêjim? Ne divê ez heqîqet bidim. Yani heta niha tu daxuyaniyên hişk ji ene kesê derneketine. Yani yani mesela Partî Demokratî Kurdistan em wek di halê dîfa an nefs de ne. Yani hevalekî wek min ez hatim ser televîzyonekê divê ez heqîqetê bêjim ji xelkê xwe re. Heqîqet vana Bi şêweyekî xadîtine hakim urfî ji menatiqê kurdî re erd û ezman û cade û naft û pere û û ji cerrê xazê de bigir heta naftê vana giş bî. Îca. Riyadê Tirk ji hepsa Hafiz Esed derket, munadilekî kevin, 17 sal di hepsê de ma. Jê pirskirin gotin Ustaz Riyad, yanî re'yê te çi ye tu ji hepsê derket, tu niha bi kêf e, tu hatî vegeriye mala xwe. Got bi Xwedê ez ji hepsek çûçik derketime hepsek mezin. Got va ew gadna Sûriya kirine hepsek mezin. Ne hewcî em bêjin va ew gadna PYD menatiqê Kurdî hinek radestî xelkê kirin wek Efrînê wek Serêkaniyê aniha jî Cezîrê Cezîrê diherimînin. Aniha ji bo xelk nemînê wextê kewadirê me muhedded bin. Wextê xelk niha postin bela dibin no kewadirê PYD Partî Demokratî Kurdistan giş muhedded û fe'len kewadirê me muheddedin, qiyadetê me muheddedin. Yanî Yanî ew wê umûra bi îtîcahkî de defe kin ku em erdê xwe, ew hevalê me li wêrê mane, dostê me, layengirê me, cada kurdî giş bêlin ji ereba re bêlin. Yanî eva wekî dî çi ye ev? Ji bo çi tu wa dikî? Tu hakim e, her tiştek destê te de ye. Me te çi gotî? Me me yanî heta niha te bi xwe got, te got ene kesê tu daxiyan tund jî dernexiste. Em daxiyanê tund jî dernexin te digirin çimkî Vana qebûl nakin tu hebî. Va sîstema, va nîzama, niha li Lubnanê Hizbullah şureka qebûl nake. Li Yemenê Hûsî şureka qebûl nake, şirîka qebûl. Li vêrê PKK şirîka qebûl nake ji roja çêbûye heta roja îro. PYD jî destikê PKK û. Baş e. Mamosta hinekî em behsa Çawaniya encamdana revandina hevalên we bikin. Yanî duh girtin ser malan, êrîşên bi şev, neberçavgirtina hurmeta malan, yanî yek ji wan revandiyan Keke Berzan bi saet duyê bi şev hate girtin. Ev kiryar, kiryarên dûr ji rewişta kurdî, reftarên civaka kurdî hûn çawa dinirxînin gelo? Ne ba tiştêk dikin. Ne ku mane yanê wê rêzê li qanûnê bigirin, wê rêzê li yasa bigirin, wê qerarê hakim bibin te pê bigirin. Çima mehkemen hiştine, çima hakimin hiştine, çima çima ewa yanî aniha Pol Pot li Kampodya wa dikirin. Be'siya qanûn tawarê tenfîz dikirin bi şev, ber destê sibê, tu di ber bêje me de. Ev ev navî xwe Anzîmê dîktatorî ne, qewanînê tawarê in, ji xwe re dewletek harê dikulmîn îdeolojî xelas temam qereqoş îwaz in. Mana ne ne yanî yanî win tesewir dikin PKK û PYD yasa îhtîram kê û bi şev nerin ser mala ma di yasaya de heye tu tezîbê tu tu li Kobaniyê Dîsan li Kobaniyê yek wekir ne çi Mihemed Silêman te dî yanî avê germ û nefsil uslûb nefsil yanî mana xwe tiştê ku bi Şehîd Emîn re kirine ne tiştekî ferdî ye. Ne çimkî bi Şehîd Emîn re li Hesekê bûye bi Silêman re Mihemed Silêman re li Kobaniyê bûye eynî tişt Av li menatiqê hesas kirine avê germ eva çi ye? Yanî mana xwe karê ku bi Şehîd Emîn re kirine ne tiştekî em bêjin celadekî xeletik kirî. Celadê Hesekê jî wa dike, celadê Kobanê jî wa dike. Ma'al esef şedîd, ma'al esef şedîd. Hîn hinek ji me wê bêjin na walla hinek hene û û nizanim çi nexêr yek mekteb in, yek beryar in, yek filan in. Meselan dibêjin Mezlûm Kobanê sponser e yan jî raî ye yan jî Çima bêdeng e mamoste Nûrî? Çimkî teref e. Çimkî ew jî PYD ye. Çimkî ew jî QSD ye. Çimkî ne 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 navend e, ne ne Amerîka ye. Ne ne ew jî heta rojê îro heta rojê îro Mezlûm Kobanê wek teref teserruf dikî. Wek PYD teserruf dikî. Wek qeseda teserruf dikî. Ne wek navbêncî. Navbêncî ne wisa ne. Navbêncî wê wê bi rengekî din bê. Baş e te ne Elî. Heta niha jî heta ku beriya em derbasî bultenê bibin tu daxuyanî tu Twitter belav nekirine wekû fermandarê giştî yê qesedê wekû garantor ji PYNK'ê re bû. Em Hinek ji me, heval in ji me, yanî û heq e jî, heq e jî hinek ji me mutefaîl bin. Heq e jî hinek ji me em bixwazin bêjin xeyo Xwedê, Xwedê kê? Ya Rebbî mezlûm ne teref bê, filan ne teref bê. Ya Rebbî ev na, ev menzûma hinkî wa nîye. Menzûmak hedîd ye, giş yek in, yek tas e, yek hemam e. Baş e, çarenivîsa danûstandina wê çi be mamoste Nûrî? Wê carek din dest pê bike? Ene kesê wê çawa dest pê bike? Eger wiha ev kiryar di dermafê endamên ENKS û PDKS'ê de Ez dibêjim eger wan rêzê li rola Amerîka nagirin ji qas 1000 kîlometr de Emrîkî ne, sultanê dinyayê ne, hatine çend Kurda li hev hatine Kurda li hev hûnin. Ew eger ê me eger wek ENKS'ê wek Partî Demokratî Kurdistan em li mana bigerîna Em li mana bigerîna me eslan va hîwara giştik nedikir. Bes em li mana nagerin. Muşkile tune. Hevalên me di hepsê de bin, hevalên me li dervayî hepsê bin. Em ê ez dibêjim, ez dibêjim madam terefkî siye heye, madam hêzik nêvdewletî heye, madam Emerîka heye, enekese her ji hîwarê narevê. Belam ev tiştê wisa tekîr dikin, ev tiştê wisa bêmijaltiyê çêdikin, bêhêvîtiyê çêdikin, nakokiya zêde dikin û ev jî wehwel metlûb e. Niha Şam kêf dike, Şam bi kêf e. Niha êvarê herin televîzyona Şamê guhê xwe bidinê, televîzyon li Erebî Sûrî. Yanî hîn çi dibêjin o ev yanî wextê diho Beşar Esed sûn dixwe Dibêje Kurd nizam çi ne û Kurd înfîsalî ne derewa dike. Ewê wa menatiqna ewê û ew Kurdna Kurdê wî ne. Wî wa menatiqna teslîm wa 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 yek nav lê dinin Kurd. Yanî Beşar Esed ji berê de hîn bavê Beşar Esed Ereb dibên yuktul qetîl û yumşî bi cenasto. Kemal Cumbulat Kuştin û hiştin Welî bi destê Welî Cumbulat kit û di di cenaze Welî Cumbulat de meşîn. Evana van peyede û qesede teklîf kirine va karina bikin û di swîndê de destî xwe li ser Quranê Kurda îttîham dikê bil înfîsaliyê. Va nîzamekî er'ene, nîzamekî er'ene û wextê dîtî zeîf bûye di bîdayê sewra Sûriyê de menatiqê Kurdî teslîm Menzûmak er'en kirin, Reqqa û Dêrizor teslîm DAIŞ kir. Rîf Dîmeşq. Ew ê bimînin mamoste yan wê bi dawî werin? Ev dibe mewdûekî din, dibe mijarekî dî. Ez dibêjim nîzam, nîzam Rûsya, Îran bi nisbet wan Sûriya heyat û memat e. Ew ji Sûriya dernakevin û Sûriya nadin destê Amerîka û nizanim çi, belkî hiseta Tirkiya pê din Rêya Ayfor û Berjûr û yanî Tirkiya razî bikin wek dewletik car, lakin ewlewiyê a Îran û Rûsya û Esed e, ne pkk, PYD dimînê û ne filan giştik wê bi dewam menzûm. Mamoste, heta kengî ev kiryar di dermafê ENKS û PDKS'ê de wê berdewam bin? Hûn wekû PDKS ji bo hevalên xwe hûn ê çi bikin? Ême em ê bi îtîbar em heta niha karê me li hundir karekî sivîl e, karekî siyasî ye, em xebatek siyasî dikin. Li hundir kept yanî keptik heye, kemmil efwahik heye. Kes hevalê me nekanin xwepêşandana bikin, nekanin muzahara bikin, ne xêr. Xêr e lano wek min gotî Cezîrê, mintiqê Cezîrê Ew ma tebeqa ji Kurdistanê Sûriyê kirine hepsik mezin kes nikane. Em evê li derva evê meselan bo nimûne siba sibê danê sibê saet diha wek nûnertiya Herêma Kurdistanê ya ENKSê konferasekî me heye mu'temer sihafî. Em ê tê de em di va merheleyê de hevalên li derva evê ku kanin deng kin em ê Em ê heqaîqa bêjin. Heqet çi ye? Heqetê tiştê em ne tes'îd dikin û ne propaganda dikin û ne tewtîrê dikin, ew dikin. Bes em ê bêjin, em ê bêjin van hevalê me şehîd Emîn kuştine, van hevalê me girtine. Eva heqîqet e, mesûliyetek tarîxî ye. Nabe hevalekî bi werê girtin ez xwe ker bikim. Ji bo çi? Ji bo xatirê wellahî na em tes'îd bikin wê hîwar kurdî kurdî biskilê. Ka hîwar kurdî kurdî li ku dimeşê? Heta heta meşwê tu sulhfat nameşê meşê kêsû jî nameşê. Rawestiye. Eva camêrna hîwarê bi Kurda re nakin. Musteedin bi Ereba re bikin, musteedin bi Tirka re bikin. Îranê her tabi'in, musteedin. Bes bi Kurda re û bi taybetî bi ENKSê û Partî Demokratî Kurdistan çinkê proja netewî Kurdî ne, çinkê rêbaza Barzanî ne, bi taybetî bi me re vana hîwarê nakin. Derew e. Gelek spas ji bo mamosta Nûrî Birîmo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê her wiha endamê Nûneretiya ENKSê li Herêma Kurdistanê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.